Elhemdulîllahî wesselatu wesselamu ala Resûlîllah. Gelê bisilmana her wekî ya dîhar û aşkira ye, me çend rojekê di kêmê dimayî ke biçîne di heyva Remezana pîroz de. Aya misilman berî ke biçîte di evê heyva pîroz de çi kirdewekî bike, çi karekî bike di pêwîst e. Çend xaleka min divê dibînme û bîra xwe û bîra hewe jî ke însanê misilman berî heyva Remezanê xwe li ser ewan karane rabînît we bernamekê tukme û yê baş û yê bi hêz bi xwe danîtin ke biçite di heyva Remezanê de evî bernameyê cêbecê bike. Çunke gelê misilmanan Remezan diyariyeke Xwedê Teala ye bo evê ummetê. Bo ewey em parêzgariyê li evê diyariyê bikeyn we li dest xwe nedeyn wan xêre mezinane bila bi şêwazekê can biçine di evê heyvê de. Bila me bername hebît. Berî her tiştekî gelê misilmana însan tewbe biket. Tewbe biket û peşêman bibîte we li wan gunehê dike kirî we dawa lê xweşbûnê ji Xwedê Teala biket, beyna xwe û Xwedê Teala tewbey biketin. Bo ewey bi şêwazekê paqij, şêwazekê xawên we biçîte evê heyvê de û herwiha ew tewbe bibîte hokarek bi wê çendê ke ew însanê henê yê çalaktir bîtin di îbadetê de. Û herwiha xaleka dîke ew ye ke însan hewl bide niyeta xwe pak biket. Bi niyeteka pak we biçite di heyva Remezanê de, çunke her kirdewekî însan biketin eger niyeta wi bes bo Xwedê nebît, xalîsan bo Xwedê, bo xeyrî Xwedê nehête tê de. Her katekî xeyrî Xwedê Teala te îna di nav îbadetê de, Xwedê Teala ew îbadete newêtin. Wê însan hewl bidet bi niyeteka pak we xalîsan bo Xwedê Teala, saf bo Xwedê Teala evî kirdeweyê encam bidet. Her kirdewekê salih e. Xala sêyê gelî bisilmana hewl bideyn nivêjêt xwe her pênc ferze li mizgeftê bikên. Ke ewe lazim e zelam Her pênc ferze li mizgeftê nivêjit xwe bi cemaet biket, Remezan bi yan xeyrî Remezanê. Bes eger te berî Remezanê jî xemsarî tê de kirbîtin, ewe hewl bide Remezanê de teqwa Xwedê Teala bike, her pênc ferze nivêjit xwe li mizgeftê bike we bila bîte seretayek bû hindê ke piştî Remezanê jî yê berdewam bî li ser evî îbadete mezin e. Û her wiha însan di heyva Remezanê de Hewl bidetin Quranê zor tê de bixwînte. Quranê gelek tê de bixwînte. Heyva Remezanê heyva Quranê ye. Ew heyve ye ewa ke Xwedê Teala Quran dê te dabezandî. Ber wê çendê zor Quranê tê de bixwîne. Bi xwe bernamekî dane heddê eqel însan debî xitmekî her biket. Yanî nek bêjim wacib e. Bes heddê eqel însan xitmekî biketin ke Eger pê çêbîtin bibine du xitm û sê xitm û çar ewe gelek baştirîş e. Bes însan debî layê kêmî we xitmekî biketin. We her wiha xaleka dîke gelê bisilmana şevniwêj in. Însan hewl bidetin beşdariyê terawîha de biketin û her wiha şevniwêjîş hebin. Beyna xwe Xwedê Teala yan mala demê ke çîte mala xwe bila şevniwêja biketin. Zor, çunke ewe derfetek e Xwedê Teala danayî bo me, dawa ji Xwedê Teala bikin ke me bigehîn te evê rojê, evê heyvê, ew derfetey bo li dest xwe nedeyn. Kî dibêjî aya dê geyn ew Remezaneka dî yan ne? Bûye bila ew derfete ji dest me neçît. Hewl bideyn şewnwêja gelek tê de encam bideyn. We pelepel û ecelê li îmam û pêşnûêjxwînan nekin. Ew kesê dike pêşnûêjiya dikin, yanî tu berê xwe bidê li dî bigerî bizanî çi mizgeftek zî xilas diketin biçî li wêrê niwêjê bikey. Ne, berî Remezanê misilman dibêjin Allahümme bellîgna Remezan. Zor, yanî post dikin û bi devê xwe evê duayê dixwînin. Belê. Tu dibînî ke ke Remezan hat dê bi te derkevît ke zor xelk gel evê duayê rast nake. Yanî Xwedê Teala dawa ji Xwedê Teala diket ke bigehîn te heyva Remezanê. Demê ke Xwedê Teala digehîn te heyva Remezanê dê bînî ew kese yanî yê çalak nîye li îbadetê Xwedê Teala. Dê bînî kesekî bêzar e demê ke mamostayek, îmamekî mizgeftê nivêje Pîçek dirêj diket. Nek bêjim dirêj jî diket. Pîçek dê dirêj diket ew însanê henê dê. Tûşî yanî wekî bêjin bêzariyê û hesasiyê wan tiştan hebî. Bûye musulman baştir weye hewl bidetin înşallah ziyatir yê sor bîtin li ser şev nivêja li terawîha bi cemaet biket û li malê jî eger nisbetekê kêmî jî bîtin hewl bidetin şev nivêja biketin. Ve xaleka dîke gelê musulman ew ye ke însan nefsa xwe rabînîtin Ser çi li ser xêr û sedeqa. Xêr û sedeqa zor bike. Yanî ev heyve heyva xêr û sedeqa ye. Hewl bide zor xêr û sedeqa bike. Yanî xaseten bînî bo nimûne wez'ê dinyayê nûke çito ye. Renge hebê renge malê zorê te hey muhtac in, pêwîst in. Hewl bide eger bi nisbetekî kêmî ji bît. Destê yarmetiyê bû dirêj bike. Çi tu te pê xweş e sifra te mexrebiya de û li paşîwa de ya razawe bîtin ya wekî bêjin ya avedan bîtin. Însanê misilman debî bû birayê xwe jî we tu pê xweş bîtin. Wê baş we ye eger hat û bi nisbetekî kêmî ji bît bikere bername bo ewey rojane te beşekê xêrê Sedeqe hebîtin yanî mebesta min maddî hebîtin û destê yarmetiyê bo wan kesane dirêj bike ew ê dike feqîr in, ew ê dike nedar in, ew ê dike kem deramet in. Dewakar min ji Xwedê Teala me bigehîn te evê heyvê we me muweffeq biketin bo ewey baştirîn şêwaz pêşwaziyê li evê heyvê bikeyn we baştirîn şêwazîş malawayiyê li evê heyvê bikeyn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn we barakallahu fîkum.